Pirtûka xwendinê. Rûpel 139, ders 10, A. Hevpeyvîn yek. Kîjan demsal xweş e? Dem baş Binevş. Dem baş Xemgîn. Binevş, ka bêje li gorî te kîjan demsal xweş e? Bihar. Çima? Ji ber ku bihar demsaleke rengîn e. Gul û kulîlk vedibin, xweza şiyar dibe, her tişt bi coş e, meriv jî bi coş in. Ma meriv nikare di demsalên din de jî bi coş be? Belê, lê tama coşa biharê tiştekî din e. Tê de hişyarbûnek heye. Baş e, li gorî te kîjan demsal xweş e? Payîz. Çima payîz? Ji ber ku tê de romantîzmek heye. Dar pelên xwe diweşînin û xweza xwe ji bihareke nû re amade dike. Ma demsalê din de romantîzm nîne? Belê heye, li gorî min a payîzê xweştir e. Meriv dikare xemgîn be û helbestan binivîse. Bi rastî min nizanîbû.